Slav roj baş hevano çend deqe ketim elme biborin canan û sad be amedekariyem dikin. Hêvîdarim hûn başin. Niha ez çi ji were pêşkêş dikim hevano çend nûçe hene ji İsraîlê heye, ji Rojavayê Kurdistanê heye, komîsyona hev civiya ye. Ez dibêjim qey em ji komîsyonê dest pê bikin baştir e. Niha komisyona hevgirtina netewî civîna xwe ya pêncemîn li dar dixe. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş beriya civînê daxuyaniyekê da îro Numan Kurtulmuş dibêje di civîna îro de li dayîkên aştiyê û dayîkên şemiyê wê werin gudarî kirin. Ew ê fikrê xwe bibêjin di derbarê aştiyê de, di derbarê bidawîkirina şer de, êdî kîjan mijar dibe meselê ku me eleqedar dike hevanno. Yek ev ya din jî axaftina Kurtulmuş heye. Dibêje êşên Tirkiye zêdetirî 40 salin dikişîne, êşên me tevanin, êşên me hevparin, êşên Kurd û Tirkan weke hevin. Li gorî min divê mirov van êşan nede berhev û du. Nekeve nava hewldana ku êşekî bixe pêşiya êşa din. Kurtulmuş dibêje hinek derdor hewl didin pêvajoyê jarî bikin. Baweyekî ne yekser jî wekîlê Partiya İYê yê Enqerê Yüksel Arslan ku li ser medya dijital hin tişt îdia kiribûn bi taybetî wî rexne dike. Hevanno Awsa Wekî din Kurtulmuş dibêje hin kes mijarên ku divê komîsyonê de qet nehatine axaftin di pêvajoyên beriya avakirina komîsyonê de jî qet nehatine rojevê. Tu pêvajoyên komîsyonê de ji aliyê endamên komîsyonê ve jî nehatine parvekirin. Mîna ku di rûniştinên veşartî de hatibin axaftin nîqaş dikin. Bi gotina herî sivik ev yek provokatorî ye. Divê herkes li hember van derdoran di nava provokasyonan de ên ku hewl didin meselê sor bikin, fesadî bikin, divê em herkes li hemberî wan şiyar bin. Dibêje Numan Kurtulmuş her pêncî û yek endamên komîsyonê jî xwedî biryardariyeke hevparin. Niha Numan Kurtulmuş iddia dike ku komîsyon berpirsyariya xwe wezîfeya ku dikeve ser milî wî bi cih tîne. Kurtulmuş dibêje bi rastî jî meseleya me ew e, ev millet êdî van êşan nejî. Van êşan nejî. Gotinekî xweş e, lê ji bo mirov êşê nejî hin tişt lazim in. Gelê me di nava aştî aramî standartên bilind yên demokrasiyê de bijî. Vê ji bo pêşeroja xwe bihêle, ji bo vê jî komîsyona me hemû berpirsyariyên ku dikeve ser milê xwe bi cih tîne, ev komîsyona ku 11 partiyên siyasî yên Tirkiye temsîl dike, ji pêncî û yek endaman pêk tê, heta niha jî di nava berpirsyariyekê mezin de xizmeta xwe kiriye. Me heta niha jî di xizmeta ji bo aştî û aramî de xebatên komîsyonê heta roja me anîn dibe. Em ê di dema herî kin de vê erka xwe temam bikin, em hêvî dikin ku berpirsyariya xwe ya li hember gelê xwe serkeftî bînin cih. Yani komisyonên nû dest bi karê xwe kiriye û mîna ku bi salan e di nava xizmetê de ye wisa behs dike. Ez bi xwe wisa nafikirim. Numan Kurtulmuş rastiyan nabêje. Hewl dide serê meselê bigire. Mirov wextê ku lê nêre komîsyon kengê ava bû, ev civîna pêncan el dar dixe, hê meha xwe temam nekiriye. Tu tiştekî di pratikê de pêk naniye, tu pêşniyazekî pêşkêşî meclîsê nekiriye. Zextekî nedaye ser civaka Türkiye, ser edaleta Türkiye, ser Tayyip Erdoğan. Ev komisyon divê kariba zextê bide ser Serokkomarê Tirkiye, Tayyip Erdoğan ji bo bawekî lez û bez hin qanûnan derbixe, qanûnên lezgîn weke berdana girtiyên nexweş, berdana girtiyên ji doza Kurd berde em pêr hesin di çapemenî de insan hene 30 salê xwe tijî kirine li zîndanê hê jî nayne berdan. İnfaza wan tê şewitandin. Yani vaya vana hemî problemin. Yani ez dibêjim qey bi axaftinê aşê aştiyê nagere. Bi axaftinê nabe vayîşa. Numan Kurtulmuş dibe hem bi xwe were rexnekirin û hem jî tabii mesele ne tenê destê ferdekî de ye. Numan Kurtulmuş bi tena serê xwe nikare tiştekî bike elbet. Lê mirov dikare vê komîsyonê hinekî zextê bide ser komîsyonê.
Naha yek ji endamên Komîsyonê Gulistan Kiliç Koçît daxife, ew jî dibêje komîsyon divê Abdullah Öcalan godarî bike, bi Abdullah Öcalan re diyalogê dayne. Serokwekîla Koma Dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçî diyar kir ku komîsyona li meclîsê hatiye avakirin, ev komîsyona ku cara pêncan e li hev dicive divê bikaribe bi Abdullah Öcalan re diyalogê dayne li nêrînê wî godarî bike. Mesela bifikirin ev salekî pêvajoyê dest pê kiriye, yani sala xwe hê temam nekiriye, 2 meh maye, yani 10 meh pêvajoyê dest pê kiriye. Hê jî em ji dewleta Tirkiye re, ji meclîsa Tirkiye re dibêjin ya bila Abdullah Öcalan godarî bikin. Ya ê ku pêvajoyê bi rêve dibe aliyê sereke ê meselê Öcalan e, ama em hê jî dibêjin çima pê re hevdîtin çênakê. Yani xuyayê komîsyon xwe giran dike. Tirsa komîsyonê heye. Komîsyon yani ji parlamentoya Tirkiye ji civaka netewperest a Tirk ditirse. Nikare gavekî bavêje. Nikare bavêje. Yani wexta godarîkirinê diviye bu heta niha 100 caran godarî bikira. Diviye bu heta niha Öcalan serbest bihata berdan. Soza Devlet Bahçeli ew bû. Mesele serbestiya wî elbet mesele temamî çareser nake. Mesela Kurd û Kurdistanê naskirina mafya Netewî Kurdan bana çareser nake. Lê qet nebe mirov dibîne gavekî erênî ye. Wî çaxê çi dibe Rezdar Öcalan li derve ew ê bikaribe hem bi hevalê xwe re hevdîtinan çê bike, bi rêxistina xwe re, bi derdorên dîplomatîk yên cîhanê re hevdîtinan pêk bîne. Yani heta ku wisa nebe, yani sırf komisyon her lê gudar bike, pêşniyazî wî gudar bike, elbet terê nake. Dawa me di vê komisyonê de ne tenê sererastkirina xetayên AKP MHP ye. Niha vana binêrin hevanna. Tiştî ku ev komisyon li pê ye, sererastkirina xetayên dewletê ye. Xetayên dewletê çi ye? Girtina însanan e, terorîzekirina însanan ye, qedexekirina Kurdî ye. Vana hemî xetayê wan in. Ama sererastkirina van xetaya nabe mafya Netewî. Mafya Netewî tiştekî din e. Ez ji were bêjim çi ye? Ji dibistana seretayî heta dawiya zanîngehê perwerdeye bi Kurdî. Zimanê Kurdî bibe fermî li her derê Tirkiye. Qet nebe li Bakurê Kurdistanê. Ve mafya Netewê Kurdan e. Milletê Kurd netewekî ye, divê karibe bi tena serê xwe xwe bi rêve bibe. Eger ew bixwaze, milletê Kurd eger bixwaze, xwe bi xwe rêve bibe, bibe xwedî asayîşekî ser bixwe, bibe xwedî dadmendiyekî ser bixwe, bibe xwedî müfredatekî perwerdeyiyê ya ser bixwe. Vana heqê Netewê Kurdan e. Di çarşova Tirkiyeyê de dibêjim. Ez behsa serxwebûna Kurdistanê jî nakim. Mafê Kurda ê serxwebûnê elbet heye. Nîqaşa wî jî çênabe. Mafê Kurdan e, milletekî ye, netewekî ye, bixwaze sînorên xelkî ê di nava xwe de rake, serxwebûna xwe îlan ke, elbet he. Ama em dibêjin di çarşova Tirkiyeyê de eger xweseriya Kurdan tune be, zehmet e. Zehmet e Kurd serî dayînin. Piştî tekuşîneke dûr û dirêj ya 5 salan ku di encamê de bi dehan hezaran keç û xortê Kurdan şehîd bûne, binax bûne, bi 10 hezaran însan malê wan wêran bûne, koçber bûne, zimanê xwe ji bîr kirine, birîndar in. Di encama êşek a xwesan mezin de milletê Kurd mecbûr e eger çarçova Tirkiyeyê de be, madem di çarçova Tirkiyeyê de ye, madem em ji hev neqatin qet nebe, em bikaribin xwe bi xwe rêve bibin. Ew jî xweserî ye. Xweserî yani otonomî. Mîne hevin. Yani otonomî bi zimanê Ewropî ye, xweserî Kurdî ye, öz erklik bi Tirkiye mîne hevî. Îja hevan do di vê çarçovê de Gulistan Kiliç Koçî dibêje divê em wekê komîsyon fikrên Rezdar Abdullah Öcalan bigirin. Yani vaya pêşniyazekî derengmayî ye. Ez behsa wî dikim yani. Pêşketinekî baş çêbû ku endamên İYİ Partî yê li Bakurê Kurdistanê îstifa kirine, qet nebe li Mêrdînê. Serokê şaxa İYİ Partî yê Mêrdînê Süleyman Akar bi armanca piştgiriya pêvajoya çareseriyê li gel rêveberên navçeyên Nisêbîn, Kerboran, Artuklu, Şemrex, Reşmil û Stewrê ji partiya xwe îstifa kirin. Hûn zanin
İyi Parti partiye bitene ku tevlî vê pêvajoyê nebiye. Berpirsên İyi Partiye yên Mêrdînê û heft navçeyan ji ber ku piştgiriya pêvajoya çareseriyê nake ji partiya xwe îstîfa kirin. Ev tiştekî baş e. Serokê şaxê İyi Partiyê Mêrdînê ji medyayê re ragihand ku baweyekê bi komî ew jî İyi Partiyê veqetiyane biryar ne wekî biryareke siyasî lê wekî berpirsyariyeke wîjdanî û dîrokî ye. Divê êdî li ser vê axê xwîna tu kesekî nerije. Divê tu zarok bê dayîk û tu dayîk jî bê zarok nemîne. Ji bo vê yekê post, paye, mertebe, kursî têne fedakirin. Tenê bila li Tirkiye aştî edalet û aramiyekê mayînde serbest be em amade ne her tiştê xwe feda bikin. Akar dibêje Tirk û Kurdan davakirina komarê de mil dane milê hev şer kirine divê ev yeketiya dîrokî carekê din zindî bibe. İyi Parti hûn zanin li Parlamentoya Tirkiye tekane partiye ku li dijî pêvajoya çareseriyê derdikeve. Çima jê re dibêjin pêvajoya çareseriyê ew jî meseleyek e. Pêvajoya Tirkiyeya bê terör navî Wisa el Cemwan em di serê xwe de tişta çêdikin. Em di serê xwe de dibêjin pêvajoya çareseriya doza Kurd û heqeten derdê camê ra ku dawa Kurd çareser bikin tune nawa. Tiştekî wisa ne soz dane ne müzakere kirine û ne jî tiştekî wisa ew dibêjin. Yani ew dibêjin em tenê Tirkiyeyekî dixwazin ku têda terör tune be. Her tişt bila wisa be. Ji aliyê din ve tekane partiya ku beşdarê komisyona vê komisyonê nebe İyi Partiye niha hevan da. Em vê mesela komisyonê dayinin aliyekî ji ber ku hê pir civîn têne çêkirin. Hê pir rêya me dirêj e. Niha di teqîna li başûrê Sûriyê de heft leşkerên İsraîlî birîndar bûn. Ji ber teqîna bombeyekî li noxteyekê leşkerî ya Cebel el Şeyx ya li başûrê Sûriyê heft leşkerên İsraîlî birîndar bûn. Medya İsraîlê de zanîn ji ber teqîna bombeyekî di destê eskeran de heft eskerên İsraîlî birîndar bûne. Ji wan birîna çar eskeran gelekî giran e li ber mirinê ne ew rakirina nexweşxanê. İsraîl giringiyekî mezin dide eskerê xwe. Yek ji wan wextê ku dimire dünyayê xerab dike. Girêdayê mijarê berdevkî artêşa İsraîlê Avichai Adrê li ser hesabê xwe X'ê got hêzên lîwaya Kifêr di 13 Tebexa 2025 de Mihemed Naif Ebu Şamîl ew ji weke terorîst pênasê dike. Serkirdeyê tabûra nixbê abaskê eskerî ya Hamasê ye li başûrê Xan Yunusê kuştine. Wekî din çi dibêje Adrê Ebu Şamîl di komkujiyên heftê cotmeyê de cih girtiye li dijî artêşa İsraîlê propagandaya planên terorîstane kiriye. Artêşa İsraîlê û Şîn Pet wê xebatên xwe li dijî tehrîbkarên destê wan di komkujiyan de hene ew ê bidomînin. Yani ew ê yek bi yek suîqastan pêk bînin. Di wê maneyê de dibêje. Di vê naberê de Wezareta Parastinê ya İsraîlê ragihand ku Wezîrê Parastinê plana taybet ya kontrolkirina Xezayê pesend kiriye, erê kiriye. Nezîkê 6,000 eskerên yedek ji bo vî karî erkdar kiriye. Armanc ew e zextê bidin ser Hamasê da ku bigêjin rêkeftinekî ji bo agirbestekî daîmî. Ev daxuyaniyên berdevkê Wezareta Parastinê piştî wê yekî hatin ku Hamasê pêr nerazîbûna xwe ji bo pêşniyazeke Misrê ya agirbestê nîşan da. Li gorî medya Amerîkayê pêşniyaza agirbesekî 6 rojî vekişîna artêşa İsraîlê ji beşekî Xezayê hêsankirina gihandina alîkariyên mirovî ji bo Xezayê ew li xwe digire. Yani pêşniyaza agirbestê ew e. Yani 6 roj be İsraîl vekişe alîkariya mirovî bigêje Xezayê. Wekî din di pêşniyazê de tê gotin wê 10 dîl yên esîr werin berdan, esîrên İsraîlî yên di destê Hamasê de bêne berdan û her wiha cenazeyê 18 dîlên din ên jiyana xwe ji dest dane ew ê radestê malbatan radestê İsraîlê werin kirin. Di berdêla vê de jî İsraîl wê 140 girtiyên Fîlîstînî û hemû girtiyên jin, keç yên dibin 18 salî de serbest berde. Li gorî du çavkaniyên eskerê yên İsraîlê, hikûmeta İsraîlê niha pêşniyaza agirbestê de nirxîne. Paşê jî bersiva xwe bide welatên navbênkar. Ev jî mijarekî ye. Em tên ser Rojavayê Kurdistanê ez nûçeyekî din jî ji we re bixwînim ji ber ku li Parîsê civînekê heye di navbera
arayadarên hikûmeta demkî ya Sûriye û İsraîlê de ka min êrin ew ê behsa çi bikin. Yani hêvî ew bû ku qesedê jî rêveberiya Xweser jî li ser navê Sûriyê bikaribin tevlîvan civînan bibin ji ber ku civînê navnetewî ne ama zexta dewleta Tirkiye heye. Heqeten merû şaş tîmîne. Çima em nikarin bi dewleta Tirkiye par van çaxa zextê dan ser Rojava hilbijartin dan taloxkirin, hilbijartin dan betalkirin li Rojavayê Kurdistanê ew bo me pir zor bû. Heqaretekî pir ciddî bû. Yani qismekî serê me jî tewiya. Aniha jî civînên me ê li Parîsê betal dikin. Ew jî bi me zor tê hevalina. Wala hevan aniha ez ji ber ku konstrantê nûçeyê xwe bûme ez tirol mirola nabînim. Ama ji bo xatirê we ez lê binêrim. Ama heqeten go nedin wan ya. Go nedin kesekî. Kî çi dibêje bila bibêje. Mesele herkes ji xwe berpirsiyare. Ne mesele hevanna. Yani hûn li gorî xwe bersiv bidin. Min yekî avêt ama tiş nabe. Hevanna. Niha mesele ev civîna li Parîsê me çi gotibû Wezîrê Karê Derve ê hikûmeta demkî ya Sûriye Eshed Şeybanî û şandeyekî İsraîlî bi navbeynkariya Amerîkayê li Parîsê li paytexta Fransayê civiyan kêmkirina aloziyê guftûgo dikin. Aloziyê ku qaşo heye di navbera İsraîl û Sûriyê de yan jî Heteşê de. Yani ez dibêjim qey alozî tune yani. Ji xwe re didin distînin li gorî dilê xwe. Li gorî Ajansa Fermiya Sûriye Sanayê Şeybanî û şandeya İsraîlê li ser hejmarekê dosyayên girêdayî bihêzkirina aramiya li herêmê û başûrê Sûriyê guftûgo kirine. Di civînê de aliyan balkişan ser kêmkirina aloziyê destwerdan yani müdaxaleya di karûbarê navxweyên Sûriyê de gihîştina lehevkirinên ku piştgiriyê didin aramiya herêmê yani dibe her dualî lehev bikin ku em aramiyê saz bikin li Sûriyê çavdêriya Agirbesê ya li parêzgeha Swêdayê ji nû ve aktivkirina peymana 1974 wana ê pêşûma çûne. Sala 1974 peyman çêbûye di navbera Sûriye İsraîlê de ew dixwazin were serrastkirin yan jî were pêkanîn ji nû ve. Peymana 1974 yani veqetandina hêzan a di navbera Sûriye û İsraîlê de rawestandina şer û çavdêriya hêzeke netimî yekbûyî li herêma Bêçek a di navbera her du aliyan de ye. Yani tiştekî wisa İsraîlê dî qebûl nake ki yani Sûriyeya berê neke peymanê ku beriyan hayê imzê kiriye û dî çû ez bi wan nakim İsraîl qebûl bike. Yani Sanayê da zanîn ku guftûgoyên Sûriye İsraîlî bi navbenkariya Amerîkayê di çarçoveya hewlên dîplomatîk de ne ku armanca wan bihêzkirina ewlehî û arhemiya Sûrî û parastina koçberbûna a xewê ye. Ez bar dikim şaştiyekê heye dubare bikim. Guftûgoyên Sûriye İsraîlê bi navbenkariya Amerîkayê û di çarçoveya hewlên dîplomatîk de armanca wê ew e bihêzkirina ewlehî û aramiya Sûriyeyê parastina yekparçebûna a xewê ye. Temam. Parîsê dawiya meha tîrmehê jî mazûvaniya civîneke bi heman rengî kiribû di navbera Şeybanî û Wezîrê Karûberên Stratejîkên İsraîlê Ron Dermer de. Li gorî ajansên nûçeyan hevdîtinên din ên rastî Sûriye İsraîlê li paytexta Azerbaycanê Bakû jî hatibûn li darxistin. Ev hevdîtin piştî alozî û tundûtijiya 13 tîrmehê yên li parêzgeha Swêdayê tên ku piraniya şenî wê durzîne di wan rûdanan de heta niha zêdetirî 1600 kes hatine kuştin. Hevan li vê derê dixwazim tiştekî ji we re bibêjim. Ez hema fotrafê wî şêxe me bînim dayînim ser ekranê. Ev şêxê Ereb mixwest ez ji we re pêşkeş bikim çünkü heqeten min pir dixwest Kurd jî wisa bin. Ne Kurd biboran Tirk jî wisa bin. Mesela ev şêxên me Şêx Ekrem Mehşûş ji eşîreta Cibûrê Şêxê Cibûrê
İja Kurdî daxife. Pir xweş Kurdî daxife. Ez ê Kurdiyê wî bi we bidim guhdarîkirin qismekî. Êwale wisa ye. Cîlo TV mala te ava dibêje tu bi îsrar weşana Kurdî çêdker qiracanan şexsî rexne dikim jî ez tenê bernameyê te temaşe dikim ji ber ku îsrara wî gelekî bi qîmet e. Cîlo TV ez tiştekî pir taybet nakim. Her insan, mi doyê varê jî got, her insan, her millet çawa ku zimanê xwe diaxife, em Kurd jî zimanê xwe diaxifin. Ve ya tiştekî pir normal e weke vexwarina çayê. Tirkekî Tirkî diaxife, Almanekî Almanî diaxife, Kurdekî Kurdî diaxife. Tiştî ku ez dikim normal e. Weke çayê. Tişta anormal ew e ku Kurdekî bi zimanekî din weşanê bike. Ew anormal e. Ême em ji xwe re normal e. Baş e? Yani mesela îcabî bi pîrozkirinê nabe. Ve îcab nake mesela hûn min pîroz bikin, hevalekî din pîroz bikin çima ê Kurdî dizane. Ê Kurdî diaxife. Ya hewce ne bi pîrozbahiyê heye. Hakikaten tune ye. Çünkü em karekî normal dixwin ve dixwin diaxifin, Kurdî diaxifin, Kurdî weşanê dikin. Ha ez rabim bi Çînî weşanê bikim. Yani tiştekî wisa dibe? Hevan na. Baş e. Ez vê ji dil dibêjim. Yani ji bo min şerm e însanekî min pîroz bike çima ê Kurdî diaxife. Kîjan zimanî biaxife? Em bidomînin hevan no. Ha, hûn bibêjin tu heqê Kurdiyê didî, heqê Kurdî didî, tu Kurdî baş bikartînî, tu Kurdî bi cîwanên me, bi zarokê me didî hez kirin? Erê. Tu tona dengê xwe rast bikartînî, wê demê ez dibêjim erê, mala we ava, tespîta we cî de ye û ez digihêjim hedefa xwe. Na axaftina Kurdî heye, axaftina Kurdî heye. Carna tu Kurdî diaxifî, însan ji Kurdî direvin. İja hewla me, armanca me ew e em Kurdiyekî wisa bikar bînin ku însanên me jî hez bikin. Heta biyanî jî hez bikin. Ez rast hatime canan di civînan de ez em wextê Kurdî diaxifin, milletên Ewropî tên dibêjin ev çi ziman e hûn pê diaxifin, çi zimanek estêtîk, xweş, xweş tê guh. Û dixwazin fêr bin. Erê, wan aliye de me li hev kir hevan no em bidomînin. Niha ev şêxê ku me behs kir ev e Şêx Ekrem Mehşûş. Ka ez ê binêrim, ez ê dîmenê wî jî bînim nîşanê we bidim. Wextê ku Kurdî diaxife. Wextê Kurdî diaxife pir dixwazim nîşanê we bidim. Tamam. Deqekî. Deqekî ez hema têm hevan no. Tamam. Ême hazir e. Niha hevan no. Cîlo TV mala te ava. Tam yani spas dikim. Hêviya me ew e ku herkes bikeve nava vî karî, vî şêweyê bixebite. Îja binêrin Şêxê Ereb jî Kurdî fêr biye, Kurdî diaxife pir xweş e. Xwezî Tirk hemî wisa bana. Yani jî qismekî Tirkan wisa bana. Şêx Ekrem Mehşûş yek ji şêxên eşîreta Cibûr e. Ereb e. Eşîreta wan gelekî berfireh e. Li Şamê jî heye, li Helebê hene, heta li Erebîstana Siûdî hene, li Bakurê Kurdistanê hene. Ev eşîreta Cibûr gelekî berfireh e. Hikûmeta Şamê bi wê yekê sûcbar dike ku di rêvebirina welêt de lawaz e, qels de, yani marîfetên vê rêvebiriyê tune ku Sûriye bi rêve bibe, eşîretan wekî hincet nîşan dide. Yani divê tu nizanî Sûriye bi rêve bibî ama tu tê eşîretên Ereb weke behane nîşan didî. Dev ji vê yekê berde. Şêx Ekrem Mehşûş dibêje ji bo tevahiya Sûriye çareserî destûreke nû ya bingehîne, sîstemeke nenavendî ye. Şêx Ekrem Mehşûş di derbarê gefên li ser Rojavayê Kurdistanê de
درباره پرسکریکن عشیران آلوزیان لسوریه برسف دا پرسین حوالامه روزنامه‌گر سیما افخزیره. دوی نابرد از بینم بیراوه حوالا سیما از حقیقتا دا عجبینم. روزنامه‌گر که از جانم تماشا کم رپورتاجین و پر سرکفتینه و از سلاوالیت کم. پرسین خوشی پرسیبون. شیخ اکرم محشوش تبیجه گلک ولاتین وکی هفپیمانیا ناونتوی امریکی، ترکیه، بریتانیا، فرانسا لسر آخا سوریه نه دسلاتا سوریه ادی نکاره روشه کنترل بکه نکاره اولهری بپاريزه حکمت شامي عشیرتان وکی هنجت وکی بهانه بکارتینه شیخ عشیره جبوران رخنه که تند لسیاست حکمت شامي جی گرد گود رهبری سوریه را دیگه کو برپرسیاریا آلوزین لسویدای دستوی عشیرتان دایه ev neraste. Eftê wê watê ku dewlet eşîretan wekî hincetekî ji bo têkçûnên xwe bikartîne. Meclîsa Sivîl ya Reqayê eşîretên herêmê bavekê fermî daxwaza hikûmeta Şamê ya ji bo radestkirina Reqayê red dikin, beyan dikin ku ew girêdayê Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê ne. Ez bînim bîra we hevanno niha hikûmeta Şamê a demkiyên bêjin jêra iddia dike ku êl û eşîrên Ereb yên li Reqayê, Tebqayê, Dêre Zorê dixwazin herêmê xwe radestî hikûmeta Şamê bikin. Ew jî dibêje tiştekî wisa tunê derê we her çend dewleta Tirkiye hikûmeta li Şamê werin provokasyonan pêk bînin jî êl û eşîrên Ereb êlin vê derê tevdin jî tiştekî bi vî şiklî tunê ye. Erebên me êl vê derê hemî yekin alîgirên qesedê ne qesedê jî sedî pêncî sedî çil pêncî êdî çi be nîvî wî ji zarokên me yên Ereb pêk tê dibêje. Di rojên baş de jî di rojên xirab de jî em bi qesedê ne re bi qesedê re ne. Di wê manê de dibêje. Niha em bidomînin gotinê wî yani eger kapasîteya hikûmeta Şamê tunê ye temamê welêt birêve bibe ev ne sûçê me ye. Wekî din çi dibêje Şêx Mehşûş her wiha got eşîret nerêxistinkirin e. Evên ku êrişê Swêdayê kirine nûnerên eşîretan nebûn, komên cuda bûn hatine. Ji me jî hate xwestin em çekan bigirin. Lê li herêma me tu eşîret li Bakur Rojhilatê Sûriyê bersiva wan bangan nedaye. Ev yek yekrêziya ev yek jî yekrêziya pêkhatiyan li hemberî wan hewldanan nîşan dide. Yani ji me jî hat xwestin em çekan bigirin, em îsyan bikin. Dibê wextî ku me ev bank hemî red kirin, nabêje bank ji ku derê tê, ne tenê ji hikûmeta Sûriyê, ji Tirkiyê jî tê, em wisa dizanin. Dibê ev çi nîşan dide? Yeketiya me ya êl û eşîretên Ereb nîşan dide ku em alîgirên qesedê ne, em nava xwe de yekin. Li hember gefên leşkerî yên berdewam yên Şamê bi taybetî li derdora Helebê Şêx Ekrem Mehşûş piştrast kir ku li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê provokasyoneke ciddî heye, ev amedekariya çekdarî rêxistinkirî ye, ne ji rêzê ye. Şiyariyekî pir balkêş dide, dibêje amedekariyên ciddî hene, hem li derdora Helebê û hem jî li hember Bakur Rojhilatê Sûriyê amedekariya rêxistinên çekdarî hene. Yani dibe ku di demên pêşme de bixwazin êriş bikin. Ev jalî hinek komên ser bi Tirkiyê jî tê kirin. Nabe em ji bîr bikin ku li Sûriyê zêdetirê heştê komên çekdar hene. Piraniya wan ne ser dewleta Sûriyê van e, wekî yên li girî spî, Serêkaniyê û ser Tirkiyê de ne. Yani her êrişekî hat ser Rojavayê Kurdistanê nayê wê manê ku ji Sûriyê tê. Heştê komên cuda ên çekdar hene ku ne girêdayî Heteşê ne, ne girêdayî Şamê ne. Di wê astê de yani gelek berfireh he. Li hember vê yekî wî qesede wekî hêzeke xurt, hêzeke rêxistinkirî binav kir, got qesede hêzeke rêxistinkirî ye. Xwedî çekên giran e, xwedî tank û topan e, karê wan teknîkî û leşkerî ye. Divê were zanîn ku zêdetirê nîvê şervanên qesedê ji pêkhateyên Ereb in. Ji ber vê yekê her hewldaneke êrişkirinê wê ne geştek be, belkî wê xwîn tê de birije, êrişkar wê zerarê bibîne. Niha çareserî çi ye ji bo temamê Sûriyê?
شیخ ما پیشنیازان دکه جبو چاره سریه دبیجه دستوره که نو یا سوریه اف باشه anayasaya که نو او پرگاله که نه ناوندی یعنی سوریه به تمامی جناونده نه روی برن سیستمی که هرمی هر هرم لگوری تایبتمندی خواه لگوری خصوصیت خواه بخواه بروی ببه وکه سویدا وکه لاسقیه جی علوی لینه وکه هر دو تاخن حلبه وکه روجاوای کردستانه وکه عربین سکولر نه مجبورن دبن بان عشیر شریعتی دا بجین دبیجه ام دستوره که کجبو همو سوریه یان به تو پیکاته پاشگوه نکه دخوازن ام سیستمه که ریوبریا نه ناوندی ده چارچوه دولت سوریه ده دخوازن مافی همو پیکاتیان نتوه اول مذهب جدا تیدا وره پرستن ام دستوره که سوریه یا سوریه دخوازن وکی دن پیامه که بزمان کردی ده از وی پیام اب کردی دیرکت جدنگی وی بو بدم گوداری کرن دبیجه ام به هورانه چه دشر دا چه روزین خیره ام نخوازن شر رو بده ام کرد عرب همو د کشتی کی دانه اگر اف کشتی بناو به ام همو بناو دبن اگر رزگار به ام همو رزگار دبن نابه کو ام دستی هف بردن چه د خوشی ده چه د خرابیه ده چجی د هر حالی ده دوی سنگمه لپیشبری سنگی وان به هوانو از همه کردیوی بینم سر اکرانه هونه بنیرن چه کردیه که خوش داخفه یەکان دەستە بەرکە لە مافەکان دەستورەکە دەبێت سووری بێت برێ شێخ ئەکرەم ئەزانم کرمانجیاوەژی گەلە کرمانجیەکە خوش داخفن چ پەیامێکی هەندووکانن پەیامێکی bi کرمانجی ji bo biratiya Kurd û Ereban bi taybetî li Rojava Bakur û Rojdatê Sûriyê bidin باش سعات خوش ام فيدري ام الباكور وروجرات السوريني ام موجود حمي باكاتي بهفرنه ام بشر بهفرنه وبخير بهفرنه ام تخوازن سوريك ديمقراطيك سوريك شحم سوريا ام دبيجن بيكاتي ما وبرايم كرد ام قش السفينة كدنا قشت شيء به ام دفج هبرنادن قشر لا سامح الله خير بام بهبرنا وقشرت شيء بو سنجاما بري سنجاوان بآلي قليشة بآلي سنجاد كذا امي وقبه بهبرنا ام دفج هبرنادن شبه خير بو ولا لا سامح الله كشتم بأدبيم أبيت اشتيت بيجنو تحريض يدكين وبيانات دخن المنا أثرين علاقات ما برباش بهبري ميديم وقبي سيرفي أفري أمبري مشيانة وأمشون دفنا قرن أمي بهبربن وأنكا وقبي مخططك هي دولة كتني أم البندوان وخوستنا مجي تشتي أورتا رئيسي سوري وجنرال مظلوم عبدي بدهي مها آذار تشيبو أم دخوازن وقبي أفتش استمرار بيتشيب وكاري الراس بيتشيب أم سورين أم ناخوازن شرشيب وجبوبك بيكاتي محمي بيكاتي إيل الرجلات وباكوري سوري أم دبين أم سفيناكين أم دفش هبرنات به وی شکلی هوانو لباکوری کردستان چند گندین ترکا هنه چند جوان گندان کردی فیر بونه کردی داخفن از زانم زمانه کی ج آذربایجان گلک ترکانین لکردستان او اسیمیله بون یعنی او بون کرد لی گلک گندین ترکا هنه لکردستان پر پشکریا کردان آکن د ترکمون خدا نتوه پرستی خدا اصرار دکن سرداجی کرد کرنه نتوه پرستین ترک یعنی جبوی از پیروز دکم روشیم به وی شکلی بدومن جبو ما کردان گلکی باشه
ام جی هیزو قوت بدن وان نمونه ال روجاوای کردستان حقیقتا نمونه بالکیشه یکیتی کردان عربان زاروکی وان دناو هفدانه گیشتنه سر زمینک وکهف افتشتا کو اف بروجان از باستکم اوه yani entegrasyon da bir meruz zemine ki peyda bike. Mesela Arap entegre Kurda bune, Kurd entegre Araba bune. Çima? Çünkü zemine ki hevbeş karı bune nava kada ava bikim. Serbe zemini hevudu dibine. Eş, eriş, evanim cemhev. Nuçeye gidin heye, ez jwara peşkeş bikim hevanno, naha la Rojavay Afganistan'ı otopisi reviyan ya ku koşberin ji İran'ı hatibun dersi norkirin tedabun le kamyoneteki le motosikleteki qalbi de encamede hafte u 6 kesmirin hafde jwan zarok bun revebri ragahandın u çande ye herate Abdullah Muttaqi ragahand ku otopisa berbe kabul vede çu şeva seşemi le bajarı herate pişti ku le kamyoneteki ket u her vadisa le motosikleteki ket agır peket yelvi otopezi de kazayı da gel hamu koşberin de otopezi de dü kesin de vesaytin din de jijyana xoş destane hafte u 6 kes de aynı kazayı da hun ya devam hindavi de İran'ı dest bekiriye koşberin Afgan en belge jber ku şerri el velatı xwe şerri velatı xwe raviya bun derbası İran'ı bun İdiye u şun ve vedgerine İran koşberan axaze yani ev demek ki despetke vedgerine. Yani ji 21 adarê ve zêdetirê 772 koçber ên neyasayî ji Îranê hatine derxistin. Yani nêzî 1000 kes hatine dersînorkirin ji adarê verva. Yani Afganî welatê xwe terîkîne. Ya İranî jî diterîkînin, Kurd jî diterîkînin, Pakistanî jî diterîkînin. Herkes welatê xwe terîkîne. Rojdata navîn naha hinekî di zehmetiyê de ye. Hevanno ez dîsa ji we rica dikim hem bibin endam hem bibin abone em vê kanalê bi pêş bixin mala we ava hûn her hebin tiştekî ku tiştekî wekî deqeya dawî hebe ez ana lê dinêrim ji we re pêşkêş dikim baş e ez anha lê digerim tiştekî hebe ez hema bînim bîra we vêgavê ez tiştekî nabînim ez hema li vê jî binêrim hevanno no li Marmarayê dibe ku erdhejekî çê bibe sporekî dibêje erdhej çê dibe li Marmarayê ama di kîjan salî de na ne mesele heta 2605 erdhej yani ji îro heta 2605 wê erdhejekî li Marmarayê çê bibe ama kîjan salî de kes nizane vana îşê xwezayê ne hevanno ez xatir ji we dixwazim êvarê saet çi de weşanê dikim ya rastiyê jî nizanim ama belkî nîvê şevê be belkî nîvê şevê saet niha da be beriya wî hinekî zehmet e ji ber ku anha ez diçim karekî min ê bîrokratîk heye li ser karim bi hêviya rojên xwe şazad dem baş